Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, birayên ezîz, xwehên ezîz. Em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê tewfîqa me ji a rast re bide. Xwedê Teala tebî ev dersa me li ser eqîdê ye. Eqîde jî li ser ew kê ye, li ser mijara esmaê Xwedê husna. 99 navê Xwedê hene ê ku di hedîsa Tirmizî de derbas dibin. Em ê bizna Xwedê wan esmaê Xwedê, wan navê Xwedê Teala em ê ji hev re bêjin û em ê me'na we ji we re îzahat bikin. Xwedê Teala Celle Celaluhu di Qur'ana Kerîm de wiha beyan kiriye. Gotiye Qul id'ullaha ew id'urrahman eyyemma ted'u felehul esmaul husna. Gotiye dixwazî hûn dixwazin gazî ya Allah bikin. Yanî wexta li we bû tengî bê ya Allah ya Allah tu di hewara me de werî. We ya xwe jî dixwazî gazî Rehman bikin ya Rehman ya Rehman. Ev yanî ferq nake. Lewra esmaê Xwedê kîja jî meriv bi kîja esmaê Xwedê meriv gazîkiyê de meriv dikare. Lewra esmaê Xwedê Teala ne yekî tenê ye, navê Xwedê ne yek e, gelek navê Xwedê Teala hene. Esmaê wî tev jî husna ne, yanî tev jî xweşik in, tev jî kemaliyeta wî, xweşkayiya Xwedê, mezinatiya Xwedê temamê esmaê wî îfade dikin. Vî şeklê hanê Xwedê Teala izna me daye. Em bi kîja navê Xwedê gazî wî kin, wexta me duayê xwe kirin ya ihtiyaciya me çêbû, em dikarin. Di ayetkê dî de Xwedê Teala Celle Celaluhu beyan kiriye, gotiye Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Ji Xwedê re gelek esmaê husna hene. Yanî gelek navê wî yê ku xweşkayiya wî û ezameta wî nake û û yanî kamiltiya wî nîşan dide gelek esmaê wî na hene. Bi wan navê wî gazî wî kin. Yanî mana wê yanî dua jê bikin wexta ihtiyaciya we çêbû dua bikin. Ev yanî yanî ji teref caîzbûnê ve meriv kîja navê Xwedê jî pê gazîkiyê de çêdibe. Belê ji teref hîkmetê ve ev he yanî îhtiyaciya meriv çi be meriv li gorî îhtiyaciya xwe navekî ku wê îhtiyaciya meriv îhtiyaciya meriv tiştê meriv teleb dike ji Xwedê navekî munasibê wê. Meriv navkî munasib gazîkî daha xweş e. Yanî mesela însanek gava ku mesela hinek lê neheqî bikin, zulmê bikin, serdestiyê bikin, mesela gava gazî Xwedê ke, Xwedê Teala bike ji bo ku ji destê wa zalima xelas bibe, mesela kalî bê ya Qehar, ya Qehar, ya Qehar. Ya xwe ti mesele ihtiyaciya wî bi alîkariyê çêbe, bêje ya Muîn, ya Muîn. We ya xwe ti ihtiyaciya wî nake ya bi mesele ilmê çêbe, ya Elîm mesele. Li gorî ihtiyaciya xwe meriv navekî munasibê wê meriv gazî ke û wê ji xwe re zêde bîne ziman û mesele zikirê wî na bike. Ew daha li gorî hikmetê ye, munasib e. Ama li ciha caiz ve navê Xwedê tev jî meriv kare bi wan nava gazî Xwedê ke û meriv di duayê xwe de bîne ziman û meriv ihtiyaciya xwe jê teleb bike. Îdî gelek esmaê Xwedê Teala hene. Yanî esmaê Xwedê Teala tedî meşhûr e em dibêjin 99 navê Xwedê. Yanî di heqîqet de ne ku 99 navê Xwedê tenê ne. Navê Xwedê gelek in. Yanî kes jî nizane çiqas in. Ya esmaê Xwedê Teala navê Xwedê Teala. Ama di hedîsa Tirmizî de 99 nav Hedîsa ku mesela Îmamê Tirmizî rîwayet kiriye ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di wê hedîsê de 99 zikir kiriye. Ew 99 hinek meziyetê wa hene, hinek xasiyetê wa hene. Tiştê xusûsê bi wan nava ve heye. A ew bi wî şeklî meşhûr bûye, ew zêde tê ziman, tê zikirkirin, ew zêde meşhûr bûye. Îdî ew hedîs jî mesele ev e. Hedîs jî sehîh e tebî, yanî em tiştê ku em ji hev re bêjin bi zina Xwedê em tiştê hedîsê zeîf û hedîsê ku heqîqet ji wa re tune be em înşallah wa ji hev re nabêjin. Tiştê em bêjin ya kelamê Xwedê ya Quran e. Ji xwe şubhe di rastiya wê de tune ye. Û ya dî jî hedîsa Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem hedîsê sehîh yanî em ê ji hev re bêjin. Dî di hedîsa Tirmizî sehîh de gotiye inne lillahi tis'ete ve tis'îne ismen. Ji Xwedê re 99 nav hene. Mî'eten illa wahiden men ehsaha dexelel cenne. Kesê wa navê Xwedê Teala bîne ziman û zikir bike bêje ehsaha mana wê piçkî firê em ê mana wê li ser bisekinin. Kesê ku bêje ew însan daxilî cennetê dibe. Dibê innehu witrun yuhibbul witre. Yanî navê Xwedê Teala yanî Xweda witre yanî yek e, ferd e. Yanî emsalê wî tune di her tiştê xwe de tek e. Xwedê jî hij tekê dike, hij yanî yekîtiyê dike. Hij wehdetê dike, hij yekîtiyê dike. Di rîwayeteke Buxarî de wiha dibêje, Wela yehfezuha ehedun illa dexelel cenne. Kî van navê hanê bîne ziman yanî wa ji ber bike ji xwe re. Yanî wa navê Xwedê Teala 99 navê Xwedê ku di vir re derbas dibin, wa nava ji ber bike wê daxilî cennetê bibe. Îdî ehsaha di vê ewkê de hineka gotine ehsaha hinek alima manayê gotine yanî hafîzaha yanî kesê ji ber bike. Wa nava ji xwe re ji ber bike. Di zêhnê xwe de bigire û yekî hineka jî gotiye mana wê ev e kesê mana wan bielime. Mana wan esmaê Xwedê bielime hîn bike. Ji ber vê yekê mesele em ê mana van nava ji hev re bêjin ji bo ku em bielimin em bikevine ber em bine mezherê vê hedîsa ha û em ji xwe re ji ber jî bikin û em mana wa jî bielmin a bi vî şekilê hanê bi zina Xwedê ê be sebebê ku em ji xwe re bikevine cennetê de. Hineka jî alima gotine kesê xwe bi exlaqê va nava xwe yî exlaq bike. Te dî her navekî exlaqekî mese îfade dike, maneke wê heye. A li gorî mana wî îsmî xwe bi wê bi mana wî îsmî xwe xwedî exlaq bike. Mesela navkî Xwedê adil e. Ê mesela ew adil yanî meriv wexti hereket û hal û ehwalê xwe de û di muamelê xwe de bi edaletê mesela bimeşe. Meriv wî navî di xwe de sirrê wî navî bîne cî. Mesela navkî wî hekîm e. Meriv wexta tiştekî kir meriv bi hîkmet bike. Ne wisa hema bi nezanî û bi cahilî û ew. Meriv bi hîkmet û bi zanebûn bike. Îdî yanî her navekî manekî îfade dike, meriv xwe bi mana wî navî xwe xwedî exlaq bike, yanî wî exlaqî di xwe de bîne cî, di wî exlaqî de meriv memele bike. Tebî yanî cumhurê ulema a gotine yanî ne ku neh navê Xwedê 99 navê Xwedê tenê nînin. Gelek navê Xwedê hene heta jimara wa kesek jî nizane. Lê belê ev 99 yanî seb me berî ana jî got ev 99 jê re ev ewk heye ev hîkmet heye yanî kesê ji xwe re ji ber bike û mana wa ji xwe re bizanibe hîn bike û ji xwe re xwe bi wan exlaqê wan ava mesela exlaq bike wê ew însan daxilî cennetê be ev ya jî we'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ewî ji me re îfade kiriye çunku tiştê Resulullah pê ji me re bêje ew ji kîstî xwe nabêje ew ji teref wehya Xwedê ve ye Xweda jê re dibê wiha bêje çunku ew qasidê Xwedê ye yanî çi bêje li ser hesabê Xwedê dibêje yanî bi tabîra tirkî sözciyê Xwedê ye yanî tiştê Xwedê bixwaze ji me re bêje ji pêxemberê me re şandiye ewî ji me re ew tiştê Xwedê xwestî ku ji me re îfade bike bêje ewî li ser navê Xwedê Teala ji me re gotiye ji me re beyan kiriye îzahat kiriye. Îdî ev nav ev in. Ev navê hanê yek û yek û em ê li serê bisekinin. Yek jî Allah e. Yanî navekî Xwedê Teala Allah e, Ellezî la îlahe illa hu. Ew navê ew Allahê ku jê pêve îlah tune ne. Ne jê pê ve Xaliq hene, ne jê pê ve Reb hene, ne jê pê ve Îlah hene. Yanî yê ku jê re îbadet were kirin ji wî pê ve tine ye. Navê Xwedê, îsmê Xwedê Azem gelek alima gotiye ev e. Hinek alima ekser gotine Allah navê Xwedî Azem e, en navê Xwedî mezin gotine yanî yanî ev e. Vî şeklê hanêkê ji ber wê zêde ew tê zikirkirin, ew tê behs behskirinê. Bî de zatê Xwedî îfade dike. Zatê Xwedî jî ku cami'ê temamê va sîfeta ye. Ev sîfetê hanê tev xwe bi zatê Xwedê ve digirin. Vî şeklê hanêkê Navkî wî na Allah e. Er-Rehman navekî Xweda Celle Celaluhu jî Rehman e. Rehman mana wê nakê ev e yanî di dinyayê de yanî rehmeta wî amê her kesî ye. Bilxasa jî bi mana rizq tê ê ku rizqê her kesî dide. Kafir dibe, musulman dibe, gunehkar dibe, wesile yanî welî dibe, rizqê her kesî dişîne. Wî şeklî. Wî de heta insan li dinyayê be ji bo sirrê îmtîhanê ji bo îmtîhane ev dinya hanêkê Xwedê Teala rehmeta wî şamilî her her kesî ye. Ê ku kafir jî lê dibe tengayî gava hawar dike wî ji tengayiyê derdixe, misilman jî lê dikeve tengayê gazî dike, ihtê nexweş dikeve gava şîfayê dixwaze Xwedê dide. Yanî rehmeta Xwedê, muamela Xwedê Teala di vê dinya hanêkê de şamilê her kesî ye. Bî de yek jê jî gunhê însan a di dinyayê de setr dike. Gelek însan hene guneha dikin wexta aşirî neçin Xwedê Teala wan mesela nexwaze bihetikîne. Bi ismê xwe yê Rehman wan gunehê wan disitirîne. Navkî Xwedê Rehîm e. Yanî Rehîm navekî Xwedê Rehîm e. Rehîm jî ê ku li axiretê rehmeta wî xasê bi mumina ve ye. Yanî gunehê misilmana di axiretê de diveşêre, dixefirîne, efû dike, paqiş dike. Wan wan nade ezabê. Bi wî şeklê hanê rehmeta Xwedê tan ismê Rehîm li axiretê Xasê bi yanî mumina tenê ve ye çunku axiret ard îdî ne ciyê îmtîhanê ye ciyê mukafat û ceza ye. Ew der ciyê mukafat e kî layiqî çi be Xwedê Teala bi wî şeklî pê re me'mele dike. Tabî navekî Rehman jî navkî yanî ê ku rehmê dike bi rehmetê mezin. Yanî rehmetê ku jê re hed û hesab tine bi rehmetê mezin yanî bi alîkariyê mezin bi însana re alîkariyê dike, ni'metê mezin li însana dike. Mana rehîm ni'metê piçûk. Yanî bi rehmeta piçûk ni'metê piçûk. Yanî însan tê vê manê tê vê manê wexta ku meriv Tiştekî yanî meriv îhtîyaciya meriv tişkî piçûk jî çêbe meriv ji Xwedê Teala bixwaze. Meriv nebe ya ev tiştê piçûk ma çi ma ma çawa ez ê ji xwe ji Xwedê tiştê piçûk yanî bixwazim. Tiştê piçûk jî be meriv ji Xwedê dikare bixwaze û tiştê ku mezin jî ji meriv re îhtîyaciya meriv hebe meriv wê jî kare ji Xwedê Teala bixwaze. Xwedê Teala ne weke milûkê dinyayê weke va însan û ewkê yûnetîciyê dinyayê milûkê dinyayê te dî milûkê dinyayê wexta meriv here huzûra wan ê meriv îca binde tiştê piçûk nayne ziman eyb e meriv tiştê piçûk bîne ziman meriv îhtiyaciyê mezin ji wa dixwaze bûyî şeklê ama ê Xwedê Teala tu piçûk be çi mezin be ji Xwedê re ferq nake meriv çi ji meriv re lazim be îhtiyaciya meriv çêbe meriv ji Xwedê Teala Celle Celaluhu bixwaze. Navekî Xweda jî Celle Celaluhu El Melîkul Quddûs. Melîk e, ew melîkê ku Quddûs e. Quddûs yanî te dî melîk bi mana yanî ê ku kaînat destê wî de ye. Milkiyeta kaînatê aîdê wî ye. Padîşahê kaînatê ye tabîr caîz caîz be Rebbê kaînatê ye. Kaînat tev milkê wî ye. Û Quddûs e yanî mana ku paqijê pakê ji temamê qusûr û kêmayiya ye. Yanî haşa ti kêmayî, ti qusûr ji Xwedê re tune ne. Muqeddes e yanî Xwedê Teala Quddûs e yanî mana munezzeh e. Munezzeh mana pak, paqij e ji temamê guneha, yanî ji temamê kêmayiya, ji temamê nuqsaniya, tiştê ku mesela nuqsaniyê îfade dike. Navkî Rebbê kaînatê jî Selam e. Selam jî ew jî ê ku xwediyê selametê yanî selamet li ba wî ye. Yanî wexta ku meriv mesela bixwaze huzûrê, bixwaze selametiyê ku afat bela bi ser meriv de neyên, meriv ji afata pak bimîne. Muhafazekirî bimîne, meriv gazî vî navî dike, ya selam, ya selam, ya selam. Yanî ya ewê ku selametî li balê ye û bi wî şeklê ye. Hineke jî gotine mana selam yanî bi mana ku yanî Xwedê Teala paqijê ji nuqsaniya ye. Sela yanî di selametê dê yanî qusûr û kêmayî û ketin û nizimbûn û filan bêvan ji Xwedê re tine. Haşa nexweşayî û filan û bêvan ev ji Xwedê Xwedê salimê ji van e yanî ji va tişta pak e munezeh e neka bi wî şeklî jî mane kirine. Ema mana ku zêde yanî li xweşa min tê ev e ku navê selam yanî selametiya ji temamê afat û bela bi Xweda ye bi destê Xwedê ye. Meriv gava ku bixwaze Ji afat û bela bimîne paqijkirî meriv mesle bê muhafazekirin meriv gazî navê selam ke. Navekî Xwedê jî ê mu'min e, mu'mîn. Mu'min yanî ew ê ku tesdîqa enbiyayê xwe kiriye bi mucîza. Yanî pêxemberê Xwedê rabûne gotine em pêxemberê Xwedê ne, ji me re ehkamê Xwedê em ê ji we re beyan bikin. Xwedê jî tesdîqa wan kiriye gotiye rast e evana pêxemberê min in. Bi wî şeklî tesdîqa wan kiriye bi mucîza. Mucîze daye wan yanî mana ku rast ev însan pêxemberê min in. We ya xwe te jî yê ku emniyetê dide mexlûqê xwe. Emniyetê dide însana dide mexlûqa yanî emniyet di destî wî de ye. Yanî muhafazakirina ji afat û bela û ji dijmina û filan emniyet guven ew yanî di di destê Xwedê Xwedê Teala de ye. Wexta meriv ihtiyaciya meriv bi emniyetê meriv kete tirsekî de, kete tiştekî ku tê de tirs hebe, meriv rêkî ya cîkî ku meriv jê bitirse, meriv gazî navê Xwedêyî mumîn bike ya mumîn ya ew ê ku emniyetê dide. Meriv wî şeklê hanê kêwk bike. Ev li vir jî herhalde ew ka me qediya. Bernama me yanî ev dersa me jî zemanê me qediya. Ema inşallah di dersê xwe yî pêş de em ê va navê hanê teva ji hev re îzahat bikin. Xwedê selametiyê bide me we tev de. Weselamu aleykum werehmetullah berekatuh.